Newroz ji bona me agirê yekemîn em kar bivêjin kî azadiyê îfade dikin. Ji bin zulmê xelasbûn ya kî îfade dikin. Her çiqasî di nava civatê de ku em bivê wek roj û şev yekbûniya wê be lê ji me re her tim û tim ji me re azadî îfade kirî. Amed yanî ji dîroka wê de wexta me re binere her tim li hemberî zulmê cihê ku serî hildayê ji ber vê Amed di hem çavê civatê de hem di çavê gerdûnê de wata wê cuda ye. Yanî dîroka wê ya bi hezar sal e wexta me re dinere tim û tim cihê serhildanê, cihê raperîna gel, cihê civata aştîxwaz, azadîxwaz, cihê ku em vê yekê her civatê xwe di wê de de îfade kirî ji ber vê yanî Amed cihê wê girîng e di dilê Kurda de jî û di dilê em vê neyarê Kurda de jî tim û tim girîngiya wê ev e. Yanî wexta Amedê em dinere her ku çi qewmê ku hatine xwestine ku lê konekî veke lê ji tu kesî jî re ew konê hanê nebûye war ji Kurda pêvtir. Em kar bibêjin Amed girîngiya wê Newroza wê jî yek jê ev e. Îsal em du cejna bi hevdu re em ê pîroz bikin. Yek jê cejna Remezanê aliyê olî din. Aliyê dinê jî cejna em bi a Newrozê em pîroz dikin. Wekî dinê jî îro weka ku her kes zane em jî em ê bi agirê ku hêviya Paradîgmaya Rêbertiyê civata demokratîk em ê wî agirî pêxînin. Ji me re îsal girîngiya wê ew e bi azadiya temama civaka demokrat be. Em ê bi wî armancê jî em ê wî agirî pêxînin. Hêviya me jî ew e ku her kesê ku xwe nas kir vê Newrozê were li wê de bi rengê xwe, bi zimanê xwe, bi her hawayî Çi dibe bila bibe di wê de were xwe tê de îfade bike aslında Newroza îsa jî yek jî em kar vê jî xwe îfadekirin e, xwe naskirin e, li xwe xwedî derketin e, li rêberiya xwe xwedî derketin e. Bi vê armancê em her kesî jî vedixwînin vê Newrozê îsal. Newroza îsalîn ji bo xelkê Kurd, gelê Kurd pir girîng e, pir önemlî ye. Çimkî bi sedsalan e Kurd misêwa binpêk bûne, çûne a ezilmîş bûne û wan ew kirine di ena dunema ena da ji bo çar perçê Kurdistanê. Özellikle ji bo Rojava. Destpêka Rojava ji bo çar perçê Kurdistanê bi tûnê dinyayê da nîşan dan anî ba hev û ji ber wî awê Newroz ji bo me pir girîng e û ji bo têkiliyê dewleta Tirk û Serok Apo bi hev re hevdîtin dikin. Yani ji bo wî jî ji bo me pir girîng e. Amedê çimkî Amed Em dibên paytaxa dilê Kurdistanê ye û ji bo nasnama Kurdistanê ji bo hebûna Kurdistanê Amed paytaxa ji ber wî avê pir girîng e çavê her kesî li Amedê ye. Dixwazin bi milyona Amed bersiv bide dinyayê û destê Serok Apo xurt bike û ji bo gelê Kurd Pêşketinekî ber çar perçê Kurdistanê bibe yek ji bo wî em ewka Newroza Amedê pir girîng e. Çar perçê Kurdistanê ji bo bibe yek çimkî em sloganekî me ye dibê yek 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 em tev yek in. Ji bo çar perçe bibe yek û di Newroza Amedê de zî çimkî Mesaja Serok Apo miheqeq ê were ew kirin. Ji ber wî avê armancekî pir mezin e. Newroza Amedê ji bo dengê cîhanê, ji bo gelê Kurd pir önemlî ye. Em pir girîng dibînin. Dixwazin tevayî gelê Kurd a çar perçê Kurdistanê Newrozê de ê karibe îmkan û delfetî hebe li Newroza Amedê tev em werin ber hev dengê xwe bidin cîhanê bidin dinyayê û bijî Newroza gelê Kurd bijî Serok Apo. Newroz, Barış, Zur. Mutluluk. Ez darim ez her sal darim. Ez ê îsal zî herim. Erê eger em nemire heta wî royê em ê herin. Zate geda malê keçikan malê ji xwe hezirlixê xwe kirine. Û ez bariş dixwazim, em huzûr dixwazim, mutluluk dixwazin û bila cezaevî zî nexweş û xweş û giş. Bila were ji xwe derve. Ê gelê jin zata, gelê jinê me yê Kurdan nasekine. Ti girê de zî nasekine. Ê nexweşê pir erdê nebe zî radibe. Darin. Kes nasekine. Gelê jina giş werin em destê hevdû bigirin Newroz Parqiyê û em gazî kin gelê xwe û em bariş dixwazin. Rama me ye. A Kurdan e. Tabî eydiya Kurdan e, bayraxa Kurdan e. Newrozê de asitî dixwazin. Înşallah asitiya me yê here serî. Jin diçin, mêr diçin, zarok diçin, zarokê piçûk diçin. Tev diçin. Gelê me tev diçin Tirkiyeyê, çar aliyê Tirkiyeyê têne Newroz. Newroza Kurdan e la em jî Kurd in abla. Em ê herin Newrozê. Em çawa bikin? Em narin Newrozê em ê ku de herin? Gişê bên, gişê çawa tên ma giş tê Newrozê ma kî dimîne? Ji ber me pir tişkîk önemlî ye yanî. Newroze takî salê carek zatî Newroz e. Pir tişkî îfade dike ji ber me tişta. Ji bo me özgürlük îfade dike. Ji bo me yek yekûbûniya kurmancan îfade dike. Ji bo me bîlik îfade dike. Newroz Amed Amed ji ber kî paytexta kurdimancan Amed e zaten. Ji ber wî Amed zaten halka Amedê bîlikî berevelik hebû. Tevzê ji Amedê hez dikin. Em dixwazin bariş, huzûr tevana kurmancê xwe gelê nekî Amedê. Gelê kurmancê me çi heye li Ewropayê, li Tirkiyeyê, li çar aliyê dinyayê kî heye em dixwazin bê Newrozê yekbûniya xwe em yek bikin û azadiya xwe yanî azadiya em dixwazin ji bo serokê xwe, ji bo gelê xwe, ji bo mileta xwe. Newroz ew ke bayrama me ye. Ça ez derim çawa narim ez hergav derim. Newroza Amedê Newroza ew ke me ye. Paytexta me ye. Gerek em heqî bidinê. Ew ke ji bo demokrasiyê em ê slogana bavêjin. Newroz bizim için bir mücadele, bir direniş ve bir simge. Yani bir onur ifade ediyor Newroz. Amed direnişlerimizin en büyük mücadelesi zaten Amed'dir. O kadar canımız burada verildi, o kadar şehitlerimiz var. Önderliğin dediği gibi genç başladı, genç kazanacak. Kadınların Nevroz'a katılımı önemli çünkü kadınlar her yerde yani eziliyorlar toplum olarak. O yüzden e, Kadınlar Günü'nde, Nevroz'da kadınların daha kitlesel ve e, güçlü katılımı benim için önemli. Nevroz diriliş bayramıdır bizim için. Çocukluğumuzdan beri her zaman e, Nevroz'a gitmeye yani çaba harcıyoruz, gidiyoruz yani. Ve bu sene de demokratik bir Nevroz olacağı için süreç için ve bizim için önemli. Yani bütün Ahmet halkını Nevroz'a bekliyoruz. Ve katılımın e, yani bu seneki katılım çok önemli. O yüzden güçlü bir katılım istiyoruz. Nevroz nedir Nevroz? Ezilen haklar başta Kürtlerin ulusal bayramıdır, direniş bayramıdır. Nevroz budur, Nevroz'un anlamı budur. Birçok bedeller ödendi. Kürtlerin kalbi Diyarbakır'da atıyor. Ahmet'tir. Ha. Bir, ikincisi direniş bayramıdır. Da, DAEK'lara karşı yani Kava'nın DAEK'a karşı yaptığı mücadelenin ürünüdür. Yani yüzyıllar boyunca bu Nevroz bayramı kutlanıyordu. Barış ve özgürlük olacak. Bütün hakların özgürlüğü siyasetçilerin bütün hakların özgürlüğü. Ben şahsen 5 yaşından iken bile Nevroz diye bir şey duymuşuz. Nevroz Kürtlerin bir özgürlük hareketi bir şeydir. Bayramıdır. Bayramıdır yani bayramdır o da. Nevroz bizim nasıl size söyleyeyim mesela bizim bir barışımız biz mesela Kürtler seviyoruz mesela o Nevroz'u mesela ateşimizi yakıyoruz. Seviyoruz yani özgürlük istiyoruz barış istiyoruz artık. Arkadaşlar hepinizi Nevroz'a bekliyoruz çünkü ben de gidiyorum her bir Ahmet. Bekliyorum yani Nevroz'a ben de gidiyorum.